Dibêjin dora Rihayê bi çiyayên serî bi ewr û dûman dor pêşkiriye. Di nav wan çiyayên wê de Xezal, di gola wê ya navdar de masiyên İbrahîm pêxember û li asmanên wê kevokên ku dûrî objektifa mane hene. Ev kevokên ku bi delaliya xwe bûne babetê efsaneyan, serbanên Rihayê wek mozayîkan dinexşînin. Rihaya reng çilmisî, bi rengên xwe dixemilînin. Yüz yaram var, yüz yerde. He canım, he canım, he canım. Evet. Felek hanemi harap etti yar. Valla koydu beni yüz yerde, düz yerde. He canım, he canım, he canım. Yer kibar yer yer, yer hayran boynu germaya. Kevwanî ji bo Rihayiyan ji hobî yan jî pîşeyê bêtir mane dihundirîne. Ji bo Rihayiyan kevên wan neferek ji malbata wan e û hejmara neferên malbatên wan roj bi roj zêdetir dibin. Li Urfê merakê kewa işte çi qasek sevdalî xwe hene, çi şeklî işletînin, çi şeklî difroşin, çi şeklî dikirin ve nevgelî me de gelek yaygın e. Heves sevdayê xwe pir e. Li Urfê gelek yaygın e. Hezkirineke li Urfê heta Türkiye çapında, dünya çapında yaygınlaşmış bu. Yaygınlaşmış bu. Çünkü yağı ruh dinlendirmişti ki. Bir nevi psikolojik tedavi gibi. Keke navimin Muhammed'e, soyadım Beyaz'a, lakabım jî Postlu Muhammed. İşimin bu 20-25 salın bu belediye düşoğluyum. Jiriye vakke vokana mı belediye berda. Mistikbal akwa mı berda. Anha 2 sale mabuk ve eski emekli buma belediye. Berda. Jiriye vakke vokana mı berda. Çünkü pırcı haz dikim. Çünkü şu vakke vokana az pır haz dikim. از دو یک سالی بوم دست به کوا کرد. کavot dibin. Ne virge? Havala min em diçûne oqilê. Havala yazı dixand min jî digot min bi va kewa bikiriya, va bigirta, va xalî kira, va bi dest miketa. Zanî? Va 45 salin ez vî şît kime. Yani 23-24 salin
از مسلکی مبایه ji bo çi gotine bajarê Rihayê bajarê pêxemberan e. Ji çîroka gola Masiya wê em baş dizanin ku ji vê axê û ji vê bajarê qedîm pêxember derketine. Bêguman ji ber vî awayê wê yê navê bajarê pêxember lê hatiye kirin. Wek Masiyên golê kevok jî sembolek in ji bo kevnarî û pîroziya vî bajarê. Urfa'yı hala açık artırım dibêjine. Açık artırımı da işte idifroşe. Ondan sonra iyice haz dike. Her şev belirli şevada tene va kahvana. Urfa çend kahvevani hene işte. Adebe ek acı dike hek ara mahayara. Hek ara hek. ایکو فروتی حساله ایکو کریشی یورانه ساتیق ما Ya koy. Ya bıra. Nere? Pencev dedi. Çakmaklı gök. Pencev dedi. Pencev dedi. Ali iki. Gök işte hemci işte hemci. Riya paşinye, riya çarşembe ivari. Riya paşini ivari hem halaman dikin. Ema hala şebabaya. Biz kağıt. La belaş belaş. La irohaya sıbatına ha. 52 milyon. Pencev sisi 53. Pencev penç. Şebab, efendime söyleyeyim şebabime göge, çakmakline, miskine, kürengin, fiyatan wan cembin, fiyatan wan walaş 15 kağıta bigre, haya 15 milyarı cidare. $45 milyon. Ha, 45 milyon. Biri 50 demiyor ha. Ey bir erkek. Fiyat ettiydin. Tabii eko fiyat ettiydin ez giyanaz dikim. Ez liman dönerim, işaret dikin, eji devam dikim. Koydan elle ko sekini, em bibin, le te sekini, xadiya radibim, ve fiyat ettidiye dibe yeri, em navi te yazdı dikin, peri hadistinin. $26 milyon. Var mı? 13 milyon. At. 13 kağıt. Var mı? 3 milyon. 4 milyon. At. 4 milyon. Var mı? 14 kağıt. At. 14 milyon. 32. 5 milyon. 35 milyon. 40 milyon. At. 40 milyon. At. 40 milyon. 40 milyon. At. 40 milyon. Hiro mesela 4 milyonu ki var frotansa kapı 100 milyon da verdi be. 150 milyon da verdi be. Az dibecim ki kapı dışarı da mı da başlamış ki az dışarı dedim kapı bir şekli ve ki vakti davetse de işte dışarı tedavi hene 10 milyon kapı. İdin de belki dışarı 20 milyon, dışarı 10 milyon, dışarı 50 milyon. Hatta hani işte nezik 4 milyon ivanıydı ben ya çarşıyı der bastı ki. Hene işte az je hazdıke, mi karşıyım je hazdıke, az dağazım ko az bistine, ev dağaza ko ev bistine ve çağı degeri bir fazladır. Em çağı kadar dixinem, dedine yani perana nerine çünkü em askerin evi de nerine. Bir şekli te frotan te standı.
Ji bo firotinê min wan anî bû, lê zêde pere nekir ji bo wê min dîsa wan anî malê. Ez ê dîsa wan bînim vê derê. Ji ber ku pere nekir û min xisar kir min jî wan firot. Bi rastî bihayê wan 6-7 milyon e. Min vana kirîbû, bi 100 milyonî kirîbû. Ji ber ku pêwîstiya min hebû me ev kirîbû. Yana nêta min ya firotinê tune bû, li malê gelek zêde hebûn. Min jî anî vê derê ji bo kes bifroşim. Kev nîşaneya giyana pîroz û azad a vî bajarî ye. Riha pîroziya xwe di axa xwe de vedijîne û azadiya xwe jî di baskên kevên xwe li asîmanan diheşîne. û mirovên Rihayê bi kevên xwe re wê pîrozî û azadiyê jî xwedî dikin û diparêzin. Özellikle taklajiya miski kürenga çavê xwe gewr be, diqê xwe qehwerengî be, nigê xwe orijinal mezin bin, miski kürenga anî, çaxmaqlê jî çirnagê xwe reş be, çavê xwe gewr be, sirtê xwe diqa reş be. Bi gotina heta îstibada naqede. چیوی önemli ne me beri gavadini jî got ku fiyatê wana çito beledi be, degerî wana çito biçilmişti be, bir şekli biçilmişti be. Ve ka qara misayete bağlıya bajarê Rihayê li vê derê pir tê hez kirin, tê xwedî kirin. Baya çito be. Baya wanî ve qanat hene. Gewrî wî spî wî ne têl ne hebî wî ke spî be. Tabii her kevi hem dikine. Eri. Yani angut, ben efendime söyleyeyim, yapşan, şebap yani, baş kuşu. Renk miski, kürenk, çakmaklı, gök, siyah, beyaz, reş yani ha, reş kuyrak, del gevur. Hem de ben şu anra. Peşe de çıkarali hene, bana, yani va Urfe, ben va sektöre yani. Havali meş Türkiye her dereti. Loş Sivas ettin, ben Şuan ettin, Erzurum ettin, Diyarbakır ettin, Mardin ettin. Her bölge heskerin çeşitli gibi heye. Her bölge değişmişti be. Hirol ve dere Urfe, kavu ki Urfe beri leve dere tutulmuştu ben. Degeri xahin zede. Misal ev kavukana darın Mersin'e mesela degeri xat yarıya düşmüştü be. Askerin eva cinsa leva dara tene yani. Kesek heves nake, haz nake yani gore coğrafya xwa, gore bölgesel xwa yani çeto kültür her bölgeye kültüre xwaysa vajî werge. Şeş mehacarê aşı dibin. Ji derbada aşı ji me ratê. Di nav bûzê da tê. Yê mêwan qarşixe. Nîz, kizin, cihan tune. Cihan em dinekê, wextê na em dinekê. Sevê ku zû tulegê bixwe, jê derkeve. Yani pêşa şîşîtam dinekê. Evîndariyeke kur û kevnar, rawestina şer û pevçûnan û dildarî û xoşewîsta mirovan e kev. Cure curene, efsûnê rûkene, bazin û cergên e, li stû û zendên vî bajarî badayî. Zivistanî li ser xaniya cî ji wan re çê dikin. Gelemperî jê re dibêjin mata. Her tim ên yer dixwazin. Ê mê xwedî nakin, ê nêr difirînin. Gava kew li hewa difirin, wan tevlî hev dikin. Kîkewê kê bîne malê,
û dest datîn ser. Lê nas be dîsa ew ke wê didin. An jî pera difroşin hevdû. 1000 kew, 2000 kew yani behev dikeve. Ûfê ha. Behev dikeve, li jor buluşmuştu min. Buluşmuş ku dibe dû muğribe dibe. Dû muğribe şiva êdina her kesî dernamar ku êkê êdina bi kêr raçûn. Ê varê yasiya, nêzke yasiya datînin ku kî êdina êkê girt. Ê varê li qehwê buluşmuştu min. Ew ji wî re qisa dike, ew ji wî re qisa dike, ew divê milteva kiro min kevê te girt, ew divê milteva kiro min kevê te girt. Kewa yan ast dikin. Li jor ku kîjan kewa xerîb e têda ve dîsan ast dikin. Ew uzman yani işî min vaye. Ere. Yani di nav kewa da li jor kew ku da dikeve ez fehm dikim firê wî dîsa fehm dikim ku kîjan kewa xerîb e. Yani firê wî ha. Çiko benzerê hevdî têda pir mesela kevê ku pêra tê firê xwe ji ê min dekşiktir dibe. Kev jî yani ku tê sermalê xerîba firê xwe dekşike. Ez were dîsa nas dikim ku ew kewa xerîb e. Ya îku vî işî dike %90 xwe nas dike. İku yani kewa xalî dike %90 xwe nas dike %10 xwe jî ecemiye diye hîn pêketiye heta nîku nas bike wê hişî wî bela kir. پر insanek kevoka xudî dikin, jê hez dikin, pera uğraşmış dibin, nixweş dikevin ilacê dinêke, yêm wana dinêke, avê wana dinêke, baximê wana pir gelek zef baş ew dikin, dîqat dikin. Vî şeklî işte. Va sevda jî wanî sevdake. Çawa ku kevên rihayê li asîmanan azad bin, mirovên rihayê jî li ser vê axa qedîm serbest û azadin. Kev, dilgermî û xemrevîniyê li baskên xwe bar dikin û li asîmanên vî bajarî belav dikin. Salê di caran festîvalê me dibe. Şebab, kevê şebab festîvalê wan dibe. Misal mesela diber vay me hekî diber eçûme Bursê. Li Bursê festîvala me hebû. Li Bursê belkî 1000 merîtên. Ji Tirkiye çi kevêrin hene gişkitên ew ê derê yani sergiye wê derê. Dostê herî qedîm ê gelê rihayê kevokin. Heta hin kesene ku kevokên ji gelek kesan bêtir nêzîkî xwe dibînin. Roj ê diwestiyaye û hêdî diçe avan. Lê kev xwe amade dikin ji bo bi vê stranê re hevaltî bikin, xwe germ dikin ji bo govendan. Objektifên kamerayên me bê rawestan vê şahiyê tomar dikin.